Guhdarî vê çêrokê kin. Ku rojekê mirovek hebî, bî nebî dîçî xwe de tiştek heye ku zonê serkêşiya milet bike, zonê rêk û pêkan ji milet re çêbike, zonê ku milet ber hevdivo bîne, zonê ku miletî bindest wan ji bindestiyê derxîne. Vê keso bî nebî vê tişto dîçî wayî de ye. Erê û di rojê de jî vê tiştino bi kar tanî û heqê derdiket. Lê piştî demekê lê mecal çê nebî ku têkevê dibistanan bixwînê û xwendinê bilind bixwînê. Yanê derfet vê re çê nebî ku xwendinê bilind bixwînê û şehadak wî hebê. Erê û vê re bibên bijîşk an vê re bêjin mamoste an vê re bêjin yanê navekî bilind ku pêxîne. Erê. Ê paşê ev keso rast kesnê xwendevan hatin û der kesnê wek wî bi tişta zanin. Wê kesnê xwende Robî Nortoqê dîtin ku vê însano, vê mirovo ku bi rastî tiştik dîçî wayî de heye, zonê rêk û pêkan ji milet re çê bike, zonê ku serkêşiya milet bike, zonê ku çû çewo milet ji bin zûrdariyê derxîne. Robîn tim wê mirovo biçûk dîtin. Vê re gotin lo tu neketiyê dibistanan û belgehê te tune ne, şahadê te tune, te ne xwendiyê û ne der. Erê yanê meselê bîr bike yanê tişte der nakeve. Rabîn ew mirovan biçûk dîtin. Û paşê wî mirovî jî xwe bi xwe xwe biçûk dît. Ji bo çi xwe biçûk dît tim got ez neçûme dibistanê, û min nexwendiye û belgehên min tune ne, şehadeyên min tune ne. Erê û Robî vê efkarna, vê hizirna nav de çêbî, roj rojê Robî xwe biçûk dît. Xwe biçûk dît wê agira, wê tiştî nav de hêdî hêdî vemrî. Erê. Robî li ciyê xwe ma. Lê hefte derbas bîn, mehe çûn, sal derbas bîn, piştî salên dirêj, Ji nû ve bi xwe hesîn. Got min çi kir? Got çima min xwe bi çûk dît û çima min guhdarî dengî wana û gotinê wana kir. Wana got şehadê te tune ye, tu neçî dibistanan, te nexwendiye. Yanê bîr bike tişt te dernakeve û min jî xwe bi xwe xwe bi çûk dît. Lê ez di xwe de dibînim ku ez serek im. Ez di xwe de dibînim ku ez zanim vî miletî ji bin vê zordariyê derxînim. Ez ez di xwe de dibînim ku ez zanim vî miletî ji hevdu vo nêzîk bikim. Min çawa xwe hona biçûk dît? Çima vî agirî dî çi min da vî diyariyê Xwedê ku dayî min? Çima min vê diyariya dî çi xwe da vemran? Hoqo sal derbas bîne. Piştî salên dirêj, demên dirêj ji nû ve rabî û hişyar bî. Guhezê niha ji nû ve tê gihîştê ku mesele ne mesele şehade ye. Mesele ne ku mesele ku tu herê dibistanan bixwînî an na. Erê, dibistan baş e, rind e me re bixwînê, lê derke mesele ku î î çî te de ye. Çi di î çî te de, î î çî te ew girîng e. Ji ber ku î çî te ew dilivê, ew tişton çêdike, ew rêk û pêkon çêdike. Kî dî çî te daye? Xwedî te, rihî te, ê ku te pê behwer kirî dî çî te daye. Wê diyariyê ji ezmên de do ketî î çî te, ew kê bilivê. Rabî piştî wê demên dirêj, Rabî ji nû ve dest bi karê xwe kir. Rabî milet ber hevdivo hîno Rabî tiştî dîçî xwe de dest pê kir. Piştî demekê milet ji hev divo nêzîk kir û piştin demin din vo miletî xwe ji bin zûrdariyê derxist. Û vê mirovo jî ne çûye dibistanan û ne çûye û ne belgehê xwe hene. Lê diyarîk dîçî wî de heye. Ni'metik ji ezmên de dî çî wê heye. Îcar xwestek ji vê gotina çi ye? Eger tu jî tu xwe dibînê ku tiştekî ji ezmên wana dî çî te de heye û şehadê te tine, belgehê te tine û tu neçî dibistanan, wek vî mirovî wana xwe biçûk mebîne. Dest pê bike. Belê. Dest pê bike ji ber ku î çî te ew girîng e. Ew şahidê te î çî te wê diyarî î çî te ew şahidê te ye. Ji ber vê yekê rabe eger tu yek ji wê kesna ye rabe dest bi karî xwe bike.